Ez Hecî Şakir im, layê Hecî Birahîm im. Em ji Mazî Dax in, ji Mazî Dax ji Xana Zembûrî ne. Xana Zembûrî balê Mazî Dax e. Xana Zembûrî ji şeş mala ava bûye. Tarîqa wê jî tarîqek îslamî yanî. Xana Zembûrî. Tarîqek îslamî yanî mere di di birincî Dünya Savaşî de heşt heb şehîdê wê çêbûne. Heşt heb birincî Dünya Savaşî heşt heb şehîdê wê çêbûne. û tarîqa wê yanî tarîqê kevne xana zembûnî mana wê tê çi xanik dindurê wê de yê mezin e. Karwan berê dihatin lê dihêwirî. Îca dora wê bilind bû îsan ser çawirma wê radiket û binê wê jî heywan bera didanî. Yanî min bi xwe ser çawirma wê min pez bera dayê 200 pez min xistiye ser çawirma wê. 200 heywan min xistiye ser çawirma wê binê wê jî dora wê jî heywan lê dibûn. Yanî wextê karwan lê hatin hêwirîn qanik mezin yanî. 500-600 pez hiltîne. Îca wî manê navê xana zembûrî ye. Her halde bi erebî jî zembûr mozê sor in. Demekî moz jî lê pir bû navê kirine xana zembûrî. Ji şeş mala di ava bûye ana pir e. Ana yanî giş bê ser hevdû 600-700 malê wê heye. Îca jê ava wî balê mazî dax e. Balê şermex. Balê şermex. Wala zarokiya me me çûlê xanê dilîst. Ekserî yanî xan ji me re wek tedî saha sîporê bû. Bi tunê sêlekê gund me çûlê derê dilîst ber ra hev dida. Me bi kevira me jêr digo çoçê. Me li wê derê çoçê ber ra hev dida. Me hundirê wê qûçik da tanî me jî hundirê wê me jêr digo çirê. Me bi çirê dilîst. Me hevdû tê divedişar tarî bû jî. Me tê diveşart jî. Yanî bişkî em li hundirê xanê de yanî wek saha me yê topê bû em lê top dibûn. Wele feqîrtê hebû. Feqîrtê hebû lê her kes halê xwe memnûn bû. Yani her kes ji halê xwe memnûn bû, hezkirin hebû. Yani hezkirin hebû, rehm ha îsana li hev hebû. Yani ne wek ana bû. Tê bîra min heywanê êk tune ba, êk heywanî wê heba, wî yê êk heywanî wî tune bû, wî jî wî yê heywanî hebû ew beslemîş dikir. Îca bê bi çawa wî beslemîş dikir? Berê te dî penîr û zêde û firotin tune bû. Penîr û zêde û firotin tune bû, dikirin mast dikirin dew dikilan. Dikirin meşk dikilan. Dikilan îca ew meşka der wexteyek çî dibû her kes satila xwe, elba xwe, firaqa xwe tanî êk hebû ha. Êk hebû li ê di daxitmiş dikir. Lê di daxitmiş kir her kesî geçima xwe pê dikirin. Îca ew li daxitmiş kirin yani em ê bên çawa dikirin meyîr meyra xwe Sibê dikirin heya êvarî dixwarin. Xwarin nebû yanî ekserî. Ekserî de xwarin nebû yanî. Sibê nan û dew bû, êvarî dan û dew bû. Xwarin ev bû û li her kes pê memnûn bû û rehma îsana ji hev hebû. Tê bîra min ca ew ê kesê heywanê wan tune bû, alî wan heywan jî xwedî dikirin. Yanî diçûn nav heywanê wan, alî wan heywan xwedî dikirin. Yanî wek aîlakê yaşamış dibûn. Di vir de jî ana bala min lê yê lê ner her kes dûrî her kesî dere, fire dere. Tê bîra min yanî heşt neh mal xanî bi hev ava dikirin. Gundorê wan yek bû. Gundor dizane pê xanî çi dikirin digot bira damlamiş nebe. Digot bira damlamiş nebe. Gundorê wan yek bû. Gundorê wan yek bû heft heşt mala yani şeş mal bû sê ca malê wan bi hev ve bûn. Malê wan sê ca awa hev ve giştî di hev çi gundorê wan yek bû çikan wek aylakê yaşamış dibû. Demekî hezkirina wan jî hev hebû. Îca li cîkî li malkê jî top dibûn. Li malkê top dibûn yanî to dibûn çî dibûn sobe jî tune bû. Midî sobe tune bûn yanî. Midî sobe tune bû agir dadan oca awa qurmê mezin dixistin agir û dora wî agirî top dibûn. Îca çer dikirin ji hev re mîsalê kevn diha digotin yanî mîsalê kevn me digot me digot çîrok erê me digot çîrok wî şiklî Heyata xwe sundirmîş dikirin yanî derbas dibû. Lê xweşiya wê hebû. Yanî birçîbûna wê hebû, xweşiya wê jî hebû. Yanî wek ana bolixî çîkî tune bû. Yanî te lê nerî gundek sê çakêtê tune bû. Digo me heran filan derê herin çakêtê filan kes mir bîne. Yanî bi gundkî sê çakêtê tune bû. Bu şekli duşwar gona çakite falan kes bî harim bajêr ez ê hîro harim qezê ji ma ji şermex digotin qezayî divê dawiyê. Bu şekli heyata söndürmüş dikirin û wî hawî derbas bûn. Xweşiya wê jî hebû. Yanî tada xweşiya wê hebû. Neheqî zêde li hev nedikirin yanî. Neheqî li hev nedikirin. Ekserî heywancîlix bû ceme. Ceme çikî çiya bû. Ekserî heywan bû vê dayê rez jî diçandin. Vê dayê rez şandin. Heywan û rez bû. Rez zêde pir çi jê nehat yanî hinek dims mims jê dihat dibirin beriyê ji xwe bi tenemene diguherandin. Pere tune û pere kêm bû. Dibirin bi beriyê bi zad diguherandin tanî ji bo qûtê xwe yî ziftanî datanî. Lê pirê ser heywancîlixê bû. Heywan xwedî dikirin. Mî xwedî dikirin, bizin xwedî ekserî dewar kêm bû. Dewar hebû kêm bû. Yani her kes dewarê wî ga bi ga cot dikirin. Bi ga cot dikirin wekaneka gubre mibre tune bû zêde çîk nedihat. Yani fenî tune bû zêde zad nedihat. Yani yekek nefeqê xwe dan ya pir ba yani qûtê salê. Gidanya hew yani ew jir çî bû. Lê belê geller tune bû. Erdê bayîra zad tanî, erdê rasta zad netanî. Erdê bayîra zad tanî, erdê rasta zad netanî xera dibû. Yani qeşa çêdibû, baran çêdibû, xera dibû. Gubre tune bû, fenî tune bû, xera dibû. Îca wî hayî qît hina qûtêyan pê hat danî, hina jî net hat danî. Ta her kes gor araziyê bi ga jî cot dikin. Min xwe pir bi ga cot kirî. Min xwe ga pir cot kirî. Du gayê min bû me cê dikir cana sê bû me yek dikir ber yekî me cê dikir. Me res pê cot kirin, ew me pê cot kirin. Geçim bi vî hawî bû. Wele gençkereya me me mekteb gundê me çê bû go go gerek tu her ber heywana. Yani mekteb çal gundê me hiltanîn jî em neşandin mektebê. Di 1965 de 65 de mekteb gundê me çê bû. Ew ça wexta me bû yanî em hiltanîn jî em neşandin got der ber heywana. E tabî ê sêlek şandinê hebûn te yanî çû sî sêlek û 34 sêlek texmîna min diçû gundê me wê çaxê. 30 tiştek bû baş teşê min nay gê diçû mekteba gundê me. İlk mekteb çaxê çê bû dora sî sêlekê bû yanî. Zêdetir tune bû. Îca ana me tabî mezin bû. Ana gund xwe hindik e. Gundî jî 24 pêj mal gund heye. Lê belê pirî dağılmış bû. Pirî dağılmış bû. Yani berê wek olayê jî çêbû hinkî ji ber wê çûn. Dostanê dim hatin vê dera tabî me ji xwe du heba me nikarîbû xanî me ye nikarîbû wê xanî me du heba xanî girt. Min û zavê xwe me xanî girt ji xwe re. Me xanî girt ez di binî de bûm ew di ser de bûn. Em min linda zer'et ban qesiya vê dera kevn. Qarşî wê min wê dera beqalî ji xwe re vekir. Min beqalî vekir salkê bû du sala tê dimam. Dî varkî zarok hatin got wela agir avêtinê. Got agir avêtinê şewitandine. Em baz dam çûn hinek şewitî bû zey zirar dabû yê şewitî bû çî bû. Çendakî me xwediyê dikanê got wela agir avêtê mala min jî ser de û dikira malan bişewitiya û gerek tu ji vir derkeve. Rabû ez derketim jî. Ez derketim min çû oda xaniyê xwe kir dikan. Oda ez mam çavîkê de. Min yek kir dikan û çû mal wê dera li wir jî agir avêtinê. Wir agir avêtinê giş şewitî. Tiştek nema. Tiştek nema dê me em çend kufle neh zaro bû û em jî du du 11 kuflet. Kijî hûr. Yani yekî îşkî bikijî tune bû. Yekî îşkî bikijî tune bû em perîşan bûn. Ma me çer kir. Me rabû caşxal ser tebilê me rabû hêk firot. Me hêk firot me geçima xwe wî awî çî kir. Ma di tarîx çi bû? Wala digo digo vana digo Hizbullahînê Silmanên û çîkin wî hawî agir avêtinê. Yani mesela digo Hizbullahînê da torsî. Erê wala wî hawî agir avêtinê. Yani wî şiklî du car avêtinê. Carkê nêvî şewitî pir neşewitî lê derba du da gişewitî. Me hêk firot, eh. Me hêk firot, me pê geçim çê ke ber duwê de. Xweda rezaq e, yani qapîkî digire yekî vedike. Yani yeqîn bike me hêk firotin ji beqaliyê bêtir me. Îşê xwe derbas kir yanî xwe da derbas. Êcel du beqaliyên me rabû, du hêkar me rabû dikana cila vekir. Vê derê dortyola baxlara me dikana cila vekir. Hemdê xwe da baş bû derbas bû yanî çok şükür. Êca ma di wir de me dî rokê polîsa basqin kir lawik girtin. Ê me me neyê mezin ê di. Girtin ma birin me vir duê de aramiş kir gole terolê birî. Çolê girtibûn yanî ziqaqê girtibûn. Me aramiş kir gola terolê birî. Û terolê ma bû heftawî em çiyane gorişê gole birin Bîngolê. Birin Bîngolê li wê derê şeşhev meha şeşhev meha girtî ma hat berdan. Law zaro bû. Yeşî tişt nedigirt beradan. Mal dûr salik zîvirê ne zîvirê ez jî girtim. Hatin min dikanê basqin kirin go ez çûm gola baba go polîs hatine te pirsîne. Ya ma xeyr polîs min çi pirsîne ma min dî hecî emanet zellapê xwe şandî. Gola li polîs hatine min jî pirsîne û te jî pirsîne. Gola haydim herim bê çi. Heyt. Em rabû çûn em çûn çelik quwetlerî xeyr. Me dî got bekleyîn. Go bekleyîn. Eman ha ha me carkê me dî hatin û qirka me girt em birin. Em birin em xistin di olaya Xefar û qandê bû. Enim di wê derê goza tê de bû ew olayî çêbû. Ew olayî çêbû em dura derxistin em heşt meha Hepsê diman. Birin Sêrtê. Em 12 ra li vir man jê pê em birin Sêrtê. Olay pirîsan hat girtin, îca bela kirin. Bela kirin. Em dora çarpê sithebî birin Sêrtê. Em birin Sêrtê, îca çîkê îca ev derxistin mahkemê go li goza tê ji mir go vay tu çûyî camiyê te ders dayê û tu ders girtiyê. Min got wele min ders girtiyê lê belê min ders nedayê. Heqet jî nû çûm camiyê soa tanişmişî genca bûm derza Qur'anê nû şixul camiyê elimîm yanî ji genca elimîm ha ji yaşliya ne elimîm. Wala hînê gê ders dan me yanî giş 13 14 salî bûn. Yanî yekî 20 salî ders nedaba. Ez şixul cemal elimîm ketin hefsê jî elhamdulillah. Xwedê Teala ew mukafat da me em çûn me wê derê jî Qur'ana xwe xitim kir û çî bû heşt meha tê ma û em derketin. Nisîb bû em derketin. Erê Xweda şahîd bê, Xweda şahîd bê. Mersele bû digot vay tu çûyî camiyê te ders girtî te ders dayî. Min got wellahî min ders girtî lê min ders nedayî. Yani min ders girtî rast min çû camiyê yani min çi gencen de 15 20 salî bûn dersa naseleka ji ket nava min got dersê riya min jî bide. Yani mesele ev zêdetir yani tu helaqa örgüt şu bu pê tu nebû Yani kendi kendi ez çûm got dersê bidin min jî. Erê walla xweda min got dersê bidin min jî dan ez hinkî elimîm ne elimîm û min hatin girtin. Min hatin girtin xweda da min daha govra daha medreseyê Xwedê Teala li wê de kir nisîb. Me li wir Quran jî xitim kir. Olur jî elhamdulillah êk ders dam dîs genç bûn. Dîs genç bûn yani ne yaşlî bûn. Ew wala Xweda şahîd be. Ana insan çiqa yaşlî dibe dinya pê nexweş dibe. Yani bela çi pê nexweş dibe? Xwarina me re lezzetê namîne. Quweta me re lezzetê namîne. Vexwarina me re lezzetê namîne. Çiqa insan yaşlî yani ber yaş derim firqina varmış bû min yani ez zanim. Çiqa mere yaşlî dibe dinya mere nexweş dibe. Her tişt mere nexweş dibe. Îca gencîtî çiqa însan genc bi her tişt pê xweş. Çi bike pê xweş. Yanî ucûdî wî pê xweş. Karê yanî wê xwarinê dixwe ser çî dike diranê wî kendî kendenê yanî her quwetê wî li cî. Îca heyata min berê jî Yanî ka wê çaxê em gênc bûn we re bû, her tişt bi me xweş bû. Her tişt bi me xweş bû. Yanî welo zorlixî hebû jî kar hebû îş hebû wa bi me re xweş bû. Ka bela gêncîtiyê bû, ka wê çaxê we re bû. Ê me din bela gêncîtiyê bû. Gêncîtî pir önemlî ye. Gerek însan qîmetê gêncîtiyê pir zanibe, lê belê gerek gêncîtiya xwe jî li gor Xweda Resûlê Xweda yanî bimeşîne. Yanî a me gel însan divê bisebeb deba ez hîn gênc im ez bira yextiyar bibim ez ê dawê çêkbûn yaniş. Çimkî yextiyar dibe qeweta wî jî kêm dibe, îş pê giran jî dibe, her tişt pê giran dibe. Yanî çiqa bi gêncîtî mere yanî li gor emrê Xweda bimeşe wê diha baş be, diha xweş be, diha mere kare bike. Yani diha mere karib, diha yani bi mere xweş. Her tişt mere xweş wê çaxa li gor emrê Xweda jî mere bimeşe yani diha bêtir wê xweş be. Bavê me îsankî çafire bû. û Xwedayê Teala berket jî xistibû mala wî, yani malê wî de hebû. Yani îsankî merd bû, çafire bû. Kalkê min jî were bû. Kalkê me di wî zemanî de Du cara çû mala Xwedê. Îca ka bê bi çi hawî çû. Carkê bi niga çûye, he, û carkê jî bi gemiyê çûye. Carkê bi gemiyê çûye Eskenderûn, Eskenderûn keçi gemiyê çûye û cara di bîra min naha bavê min gotiye. Bavê min emrê wî 96 sal çêbû, rehmet bû. He. Lê belê kalkê min jî tê bîra min. Lê te dî va gotinê wî girçî kim bavê min gotî. Got carkê çû vê derê Qamişna binya xetê got ez jî pêr çûm heya wê derê got li wê derê got dişê orta Osmanli Ereba nexweş bû. Got ca nediştin hecac here. Got nediştin hecac here got mehek dûz em li wê derê man li Qamişlo. Got min Qamişlo man got ha ha got Rê berdan got me rehber ji wan re girtin bi deva. Got min jêr girt heya Şamê. Ji Şamê wê de îca hinkî di girtin didan Siûdî Erebîstan, didan Urdul mes awaya bû şiklî. Didan heb yanî hina destê hina dikir, wana vedigeriyan îca wana dibirin. Bi deva bû şiklî çûn hecê. Derba di da bavê min got em çûn me bir Eskenderûn. Got em çûn Mêrdîn me xwe bera Dirbêsiyê da Dirbêsiyê got em çûn bi trênê. Dirbêsî Dirbêsiya ser xetê jî heye a bin xetê jî heye. Yani aviyalî awiyalî ana divê şernût. Berê digotin Dirbêsî. Ji bavên gom çûn wê derê me wê derê li trênê sar kir. Bir Eskenderûn, Eskenderûn got me xist gemiyê û çû û got vegeriyan. Şeş mehê dûz li rêya hecê dima. Şeş meh. Tam şeş meha ku bihar bû çû ser mahsera hat. Yani bihar anay vatê hema çend romayê. Ca mahsere dikeve meha payîzî ortê. Dikeve wê çaxê. Got şeş meha wî şiklî çî dibû. Îca Ez cana ji xwe re duşmîş dibim. Heqet soya me soyê yanî soya gundê me giş soyek temîz e. Di dönema Atatürk de kalkê me Mel Resul hebû, melakî di bêlgeyê de alimkî wekî tune bû. Yanî xwe di tal ilim dabûyî. Îca wer di zemanê dönema Osmanî jî de subayî olarak eskerî kir. Yanî bilgiya wî hebû quwet çî bû. Îca wextê ev yaziya erebî rakirin qulipandin Tirkî bû cahil. Bû cahil. Tişt tik jê fam nekir. Çer kirin kalkê me me Resul qebûl nekir yanî got çawa yazî qulipandin û wa kirin. Yanî çû şikayetê. Çû şikayetê li Mêrdîn girtin. Mêrdîn girtin û çi kirin got wele birin Diyarbekir wê wî bixeniqînin. Ew jî Di du kalê Şêx Seîd re. Got wî bixeniqîn. Bavê min got, got kesek ji me li dû neçû. Got ji pîreka wî pê kes neyiribû li dû biça. Got yela nis got pîreka wî got li dû bi niga ji gund got hat vê dera. Go sibê rabû saet pêncê sibê hûn mê bin ana. Go rabû go esr hatin vira Diyarbekir. Pîrekê tenê ha. Go hatin vêya Diyarbekir, go li vê derê Diyarbekir, go ma go wele emrê xenqandinê rabû. Yani dime qey qedera wî nehatibû. Ha ser qederê Xwedê Teala go bira hîn çî bû. Kalkê me bû. Ji gundê me bû kalkê me me Resûl bû. Îca gundê me yani gerçek soya wan temîz e. Yani vana soya bavê xwe bihesibînim ê bavê me. Bine Hecî İbrahim, Hecî Dawid, Reso, Bekir, Melqasim. Kalkê me ewil meleyî. Kalkê me ewil yanî meleyî û hecînê heya hana hatine. Yani sok İslamiyê. Icana hinek hinek dixwazin fa fikrê çîk di gundê me bi cî bikin. Îca dereng dereng dibê dibê wela ji xaneyê dibê wela xanê nav ji me re. Îca wextê wê xanê ji me re nabe cê xweş nadin wan. Îca tên dibê wela em dikin ku cî ji me re nav wan tuneyî. Dibê cî ji me re nav komünîsta tuneyî. Hemdê Xweda. Hemdê Xweda cê xerab ji me re tuneyî. Hemdê Xweda. Wele ji wê heyatê me tiştik fehm nekir yanî heyata dinyayê geçicî ye. Hem dikin ji Xweda re gi Xwedayê Teala gi li vê ortê de li vê zemanî de gi cimetek çêkir em jî pê tanişmiş bûn. Ma me nizanî Quran jî bixwenda elbê jî me nizanî bixwenda. Hemdê Xweda me Quran jî xwend, me dînê xwe jî nas kir, me kufir jî nas kir, me Musulman jî nas kirin. Çok şükür. Hemd çi qasî ji Xweda re bikin heqsî hindik e yanî. Çi qasî hemd bikin hindik e. Xweda Teala tişta kir nisîb yanî. Wekî dima me çi ji dinyayê fehm kir? Ma kê çi ji dinyayê fehm kiriye? Dinya ha sibê ha êvar hevdû tajo. Heya ku emir hebû rak emir qeca tişkê bi sebeb be. Ê tişkê Xwedê Teala bi sebeb ke emir çikî diqede, rizq diqede. Wextê qediya û pêv tişkê bi sebeb ya ji qezakê ya ji nexweşîkê ya ji ya ji tişkê bi sebeb wê neqlî dinyayê bi ji pêv tişt tune dinyayê. Tişt destê me tune ye. Heng me tişkî ji bo Xweda kirbe ew belkî pêşiya me çûbe. Tişt tik destê me tune ye. Mîsal ke bibêjin divê yekî qurban şer jê kir, Dibê qurban şer jê kir û goştê xwe daxitmîş kir, kufletê gina go goviya jî ji mer malê re. Dibê dîna di yekî dihat pirsî go min go bihîstiyê we qurban heywan şer jê kiriyê qe hinkî tune bidin min. Dibê ba kufletê xwe kir go go hela wî goştê min hiştibû go ka wî jî bîj vî feqîrî re. Go mala ya ji me re ne ji bo malê te hiştê go na go em ji me re em ê bixwin her ku her efê de taretî. Golên bidin viya li pêşiya me herin. Wele tiştê me kirib ji bo Xwedê ki tiştê me ji bo Xwedê kirib ew li pêşiya me ye. Jê zêtir tiştê di boş ki şû efê dersin cê xerab. Çi? Yani çîka dünyayê heyata dünyayê boş e. Lê belê ne boş jî fayda wê jî heye. Yani însan kî ji bo Xweda li dünyayê heyata xwe sundirmîş bike faydayê pir. Faydayê pir pir e. Yanî ji bo Xweda li dinyayê heyata xwe ji bo Xweda, ji bo emrê Xweda, ji bo şerîeta Xweda sundirmîş bike faydayê pir e. Lê belê êk sundirmîş neke wela heyata wî ji a kûçkê sor jî xerabtir e. Yanî kûçkê sor mîsalê Îmamê Şafî dibe, ê Îmamê Henîfî, Îmamê Ezem dibe. Dibê yekî Yahûdî jêr go, go dibê bi helaqeyê Îmamê Ezem genîş e, dela bi ser ça bîna wî teng bikim. Dibê çû jêr go, go ya Îmam, go dêla te riya te baş e, dêla kûçkê sor, go go heger dêla riya min ji bo Xwedê be, riya min baş e. Welleh go riya min ne ji bo Xwedê be, dêla kûçkê sor jê çêtir e. Godêla kuşkê sor jê çêtirê. Îca welek ji bo Xwedê be her tiştê me re ew baş e. Welek tişkî ne ji bo Xwedê be, Xwedê dêla kuşkê sor jî jê çêtir e. Heyata kûçik jî jê çêtir e. Ew. Yani nexwendî be tabî malûm e nezan e her tiştî be. Îca aîla xwe jî li me dî yani me kufletê xwe jî. Suretlî me sertlî kufletê xwe dikir yani Xweda me efû bike. Yani suretî bi lêxistin bû, bi xircir bû, yani bi nexweşî bû. Bi vî şiklî yani cehalet dönemî eyn. Bi vî şiklî çî dibûn. Lê elhamdülillah ra me Süleyman xwe çî kirin. Hinkî berî wan bi cemaetê tanişmiş bûn, hinkî me zorlixî yanî aile olarak jî me dî. Yani aile olarak me dî. Carkê ji vê derê çûm Batmanê, çûm dawetê. Ez hatim akraba û kesa gişa tu nabê bihîst. Got helo me ji bira der dawetê Batmanê. Û me çi kir me hevdû anî halkî yani tu nema em dev ji hev berdin. Axirî dew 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 de çêbûm her du ketin kiraskî. Em her ketin kiraskî elhamdülillah sorun hiç şey neavin. Herê. Yani mere her du kiraskî de be, di fikir kê de be sorun çê neavin. Lê wextê mere her du net fikir kê de be, tu çer bike sorun çê be. Yani tu çer bike lewê sorun çê be. İca Xwedê Teala yani bi nisîbê temamê Sulmana ki yani her du fikir kê kevin. Fikra İslamî ne fikrê dinî beşerî, fikrê İslamî. Em hem dikin ji Xweda re îro sornê were mana yani bi çîka xêra cem'etê saya cem'etê rabûn yani durê ayla me de rabûn. Aile yani akraba jî hinkî baskınî me dikir yani di hele na digo tabii belkî li ber me diketin jî yani ew jî hebû. Yani digo îro sibê vana gişê bên kuştin wê bên girtin wê wa bibin. Rast doğrî em çûn Sêrtê birê min mezin hat derê çike got ma çûn xwe dikim ez berê zanîbû hûn ê di vir kevin. Em got elhamdulillah. Elhamdulillah gava em ketin vê dera. Ji bo Xwedê em ketin vê dera. Me berê zanî hûn ê di vir kevin cihê we yê. Min got elhamdulillah got jî zanîbû vay em jî hatin em ketin. Yani sorinê bira ji bo Xweda be. Ji bo Xweda îro wa tiştan hinkî açmiş bûne. Yani hinkî ne art neytlî bin, ne zêde çîk bin, wa dizana her kes zan êdî fikra Sulmana ji bo Xwedê û az çok toplimê Sulman nas kirin elhamdülillah. Dedim çi me me kufletê xwe sebê lev nedikir, ailê de me lev nedikir. Aile derket wa şu akraba, akraba inşallah derkeve. İnşallah Rahman yani. Wallah nisata min dawîn Bira çi tiştê mere hebe sadece mere Xweda ji bîr neke. Mere çi îş kir mere bi pa Xweda têxê. Yanî vî tişta ka ez dikim ka gelo Xweda jê razî ye ne razî ye. Û mere rabûna mere rûniştina mere bira ji bo riza Xweda be. Mirinik mere hebe bira ew jî ji bo Xweda be. Bira Xweda jê razî be ser sera û ser çav. Çi wextê ha ser sera û ser çav. Ala û sala. Wî miheqeq bihişî. Yanî keskî ji mirinê xelas nebûye û şîne. Û tiştek ji vê qedera Xwedê çêne. Yanî qedera Xwedê ke mere ji qederê ne emîn be kederê mere pir pir be. Wê kederê pir çê bibe. Îca elhamdulillah baweriya me qederê çêbû û tiştek bê qedera Xwedê çênabe. Û çiha ser sera û ser çava yan razî xwina Xweda tê hebe. Pirrî, pirrî, pirrî baş. Tişkî jê zêdetir tune ye. Tiştê razîbûna Xweda pê tune be. Ya Rebî tu nekir nisîbê me û tu hevza me jê bik.